Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xweda ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Xwedayê Teala sihetê têxe canê we, huzûrê têxe mala we, bereketê têxe malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê we têke cînarê Hezretê Resulullah aleyhissalatu vesselam. Gelê temaşevanên hêja ev der Diyarbekir e. Em ê ana derbasî ser mekanê Hezretî Süleyman bibin. Hezretî Süleyman ki meriv dibêje Lehbe Hezretî Süleyman tê aqlê insana. Hezretî Süleyman peyxember heye. Ew ayriye û ca viya jî ku di herba Fetha Diyarbekir da şehîd ketiye kurê Xalid bin Welîd e viya jî ew Hezretî Süleyman e. Ev der işte me hêdî her ser mekanî evana Sûriye Diyarbekir Sûriye qedîm in. Bi çaxê di tarîxa 639 da ku sehabî hatine ji bo fetha Diyarbekir û li vê derê mane tabi Sûrê Diyarbekir pir saxlam bûne pir bilind bûne pir xalind bûne nikaribûne Diyarbekir zû bi zû fethe bikin. Şeş meha gorî rivayeta şeş meha li vir mane. Çadira Xalid bin Welîd ana ku li qarşî fakultê camîkê heye li gorî rivayeta çadira wî li wê derê bûye. Wê derê çadira xwe daniye. Êdî bê şeş meh ku mane. Tabi di wê arê de çûne gelek ciya jî van bajarê nêzî van dere fethe kirine falan. Pîlan çêkirine em vê derê bi çawê fethe bikin. Tabi pir zehmet bûye ev der. Di dinyayê de gela Diyarbekir di sirayê de ye. 5 kîlometre dirêjbûna sûra ye. Bilindbûna sûra cî cî 12 metre bûye, 13 metre bûye. Pir qalin bûye, pir saxlem be cî ku te de herin nedîtine. Ja Xalid bin Welîd bûye meha Remezanê. Xalid bin Welîd bi şev dereng cana tê çadira xwe. Tê nêre xwarina wî tine paşîva wî tine rok duro sêro bê paşîv rojî digire. Ji eskerkî dipirse dibê çima qey erzaqê me qediye ev xêr e çima mesaj mir paşîv dananî erzaq danînê esker dibê wela dibê erzaqê me pir e û neqediyaye feqet dibê ez her şev jî erzaqê te datînim me derê paşîva te nanê te datînim me derê û ez çim razim tu cana dereng tê diçî teftêşa falan ez çim ji xwe razim te ji min re wisa gotiye ez jî wisa dikim enî Ê dibe temam baş e dibe dîsa îşê erzaqê min dêne ka ez taqîb bikim kî tê dibe. Esker erzaqê Xalid bin Welîd datîne wê derê. Xalid bin Welîd tê wan dera xwe vedişêre dinere kûçkekî tê. Dinere kûçkekî tê radike wî nanî û diçe balî ber Diyarbekir da. Xalid bin Welîd wî taqîb dike taqîb dike taqîb dike dinere ew kûçik çû. Di cîkî de binê sûrê de dikeve nava sûrê. Dikeve nava sûrê qulkekî di wir de heye cihê loxara wan ku tê de dertê. A di wir de cîkî çûçike ancak yek bi zorê karibe di wir de here hindir. Êdî Xalid bin Welîd tê dibê werin me cîkî dîtiye belkî em karibin wê derê feth bikin. Em karibin belkî feth bikin ewana mezelê wan in mesela. Êdî 30 heb ê parî zeyf wan dineqîne dibê avana kevirkî ji tabi dûr da heye di devê wê loxerê da û tên wî kevirê tam didin tam didin dikevin hindir bi şeve tabi di wê derê herb dertê. Hezret Silêman kurê Xalid bin Welîd li dirê şehîd dikeve. 27 heb sahabî li dirê şehîd dikevin. Ev der ciyê wan. Tabi tabi êdî vana êdî deriya jî vedikin, derê sûra jî vedikin. Fetha Diyarbekir jî bi away çê dibe bi xêra wan îro bi avana mezelê wan in mesela. Ev der camiyê camiye camiya Hezret Silêman ev der mesela. Evana. Hevana mezelê wan in, ayriyeten cîkî din de jî mezela wan hene. Di dinyayê de sehabî em pir li Mekkê Medînê ne û piştî wî jî li Diyarbekir sehabî em pir medfûn in mesela. Wekî din ti cîkê din tune ye mesela nî. Ev de jî camiya Hezreti Selîman ku dibêjin. A li vir jî vay mezelê wan hene. Van dera jî mezelê wan hene. A bi derê jî hundirê camiye hundirê camiya Hezreti Silêman. Li vê derê pênc wext azan tê xwendinê û li vê derê pênc wext bi cemaet limêj tê kirinê û wekî din jî ek tê kirinê. Xwedê me bide xatirê wan sehabiya, wan şehîda me efû bike, me têxe cennetê û te bibînin di xêr û xweşê de û temam emanetê Xweda bin.